Evdila mebesta te ji vê sernivîsê çi bû? Sendromê. Seyîdxan teyî niha sendroma Stockholmê heye û pir sendromekê navdar e. Vêca min vê sendroma Stockholmê min bi sendroma Kurdistanê ve bi ser ve haniye ka çi ye. Teyî em jî çi bêjin? Teyî nivîskar Bi nivîsên xwe diaxivin Zeytxan, vêca nizam ka. Her bi nivîsên xwe hin bi axaftinên xwe hin jî bi çi dibêjin dirûşmeyên xwe hin bi her kes rengekî xwe. Erê her kes bi rengekî diqîre zanî vêca em nivîskar jî exlebî yanî bi nivîsên xwe diqîrin. Belê belê. Vêca min vê daye ber hev û tu bixwazî çend rêzika ji te re. Çend rêzikên balkêş dikarî ji me re wisa ji temaşevanê me re bixwînî. Stockholmê û Sendroma Kurdistanê. 23 gelawêja sala 1973 an cih Stockholma Swêdê. Şêlanker bi ser bankayê de digirin û çar karmendên wê bankayê dîl digirin. Heta şeş rojan jî şêlanker bi polîs re dikevin bazariyê. Piştî şeş rojan polîs operasyonekê dike lê tişta ecêb kesên ku dîl hatine girtin jî li dijî polîsan têdikoşin û yarmetiya şêlenkara dikin. Welhasil di mehkemeyê de jî şêlenkarên xwe diparêzin û dijî wan îfade nadin. Ji bo parêzariya wan di nava xwe de pereyan jî top dikin. Dû re yekê ji wan bi şêlenkarê xwe re jî dizewce. Ev têkiliya ruhî ya qatîl û qurbanan û serdestan piştî vê bûyerê wekî biwêja Sendroma Stockholmê cihê xwe di nava psîkolojiyê de digire û dibe mijara gelek filîm, lêkolîn û berhemên edebî. Heke mirov vê biwêja Sendroma Stockholmê di ferhenga Kurdan re bike ez bawerim dê jê biwêjeke bi navê Sendroma Kurdistanê derkeve. Bifikirin ku dê welatek bi destê serdestan were dagirkirin. Piştî ku hebûna her kesî dîl hate girtin dê hiş û rihê wan bê mijandin û rih û şemala wan dê wekî mirîşka serjêkirî li çol û beyarên dinyayê bipirite. Bi wê halê xwe yê bindest ve wekî gêj û lalan dê serê her kêliyê li devê serdestê xwe binêrin û bifikirin. Piştî wê çîroka dûvedirêj dê bindestê êdî bê hemdê xwe hez hez ji rih û hebûna serdestên xwe bikin. Dê bixwazin wekî wan bimeşin û mîna wan tev bigerin. Hinek ji wan dê wekî ronahiya çavê xwe serdestên xwe biparêzin û dê dilê wan bibije ku yekser bibin wekî wan. Her dîmen û niqteyên bêmel yên ku di avcoka neyîniyê de diherikin jî dê ji xwe re bixin behra Wanê bi awayekî pozîtîf dê li ser serê civaka xwe bireşînin. Dê avê li ser muxalîfên xwe vebirin û lê dê bixwazin di şekala serdest û şêlenkarên xwe de avê vexwin. Turkû dê di devê wan de ji stran û kilamên cegerparetiyan xweşiktir biherike. Lê Kurdistan, ev Kurdistan tey bi tirkî dibêjin. Zimanê tirkî Belê, yanî ez bi fonetîkayê dibêjim. Belê, belê. Dê Kurdistan ji Kurdistana bav û kalan, dê Abdullah ji Evdile herîkbahtir û fesihtir ji devê wan derkeve. Belê. Şanlı Urfa an jî Gaziantep dê wekî senfoniyeke meleketên Xwedê bikeve ser devê wan lê Riha û Dîlok Dê ji wan re nebe şapşapa devê mitirbekê jî. Dê şal û şapkên me yên ku sembola ken û girînên me ne, di hişên wan de bibe sembola paşverûtiyê. Lê kurtanên din dê ji wan re Xwedê girevê jentiyê. Bêyî ku deh deqeyan li ser dîwana sosyolojiyê rûnin, dê ji eşîra xwe şerm bikin, dê ji partiyê xwe şerm bikin û dê bixwazin navê hemû bav û kalên xwe reş bikin. Ez behsa berxwedana ji bo ax û av û hewayê nekim. Mesela dê parastina çand û ziman jî ji bo wan bibe fikreke terorîstî. Dê tirkmancî ji wan re bibe nanekî germ lê sormancî dê bibe ewteewta kûçikê malê. Dê di bin keviya rihê xwe de nefretê ji Mem û Zîn û Siyamendê Xecê bikin lê dê hez bikin ku destanên nû li ber Hulya, Gulben û be û bifikirin dema mirov hêdî hêdî hez ji qatîlê xwe bike dê çi biqewime Seyîdxan. Eskerekî qûnneşûşî dema ku di ber saziyekî kurd re jî derbas be dê wekî serokekî kurd bê pêşwazîkirin. Rojnameyekê wekî Hürriyet an jî televizyonekî mîna Şov TV heke carekî jî ji kurdan re nebêje terorîst dê bê hizirkirin qey azadiya ji zindanê nêzîk e. Deriyê medya tirk heke bi xêra bayekî bê hemdî jî ji wan re vebe dê bicoşin. Dê teoriyên binfilitî li ser Roj TV û Kurdistan TV biafirîn û dê ferz bikin qey li derekê Kurdistaneke wan ava biye. Welhasil ke gotineke qatîlê nûjen dê di bazara qurbanên herdem de bibe zêrê nedîtî. Welatparêzî bi xwe dê di paşila civatê de bê çêr û xeberên ku erd pê diheze. Şevşevoka serdestan a ku di şikeftên bindesta de xwînê dimije dê wekî Zîna Botanî bête dîtin. Gelek spas.